Dem baş bînerên rêzdar, ez Yelda Mihemed im, di bernameya Kaniya Deng û Awazan de bi we re dibim. Zembîl firoş zembîla tîne rebeno zembîl. Lêlê Helîm reben wezman. Eyşanê lê wayê. Nebî Salihê Mihemed bavê Hediyeyê tenê rûmarê zar û. Te lêxi bavê bavê min lêxi can fîdayet mala bişar û Hezret Şeydûn lêxi nîşan ber req û navê. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Em gelek kêfxweş in ku di yekem xeleka Kaniya Deng û Awazan de em ê bi hev re bîner û guhdarê dengbêj û sazbendên Kurdên Êzîdî li welatê Ermenistanê bin. Dengbêj Sevtoyê Oko ji dayikbûyê sala 1961 ê ye û niha li herêma Elegezê li gundê Korbûlaxê dijî. Sevto her ji zarokatiya xwe ve dengbêjî dest pê kiriye û gelek caran jî li ser miriyan stranên melûliyê dibêje. Bilûrvanên pê re jî yek girîşê qeşeng e. Wî jî ji zarokatiya xwe de dema ku dengê mey û bilûrê ji radyoya Revanê bihîstiye, hezkirina wî bo bilûrê çêbûye. Bilûrvanê din jî Valîkoyê Casim e. Ew jî ji gundê Korbûlaxê ye. Niha em ê binêrin ka ew dengbêj û bilûrvanên me bi çi hesretek kûr û mezin bi kilama dinyayê xerîbî zor e, çawa xerîbî û belengaziya kurdan tînin ziman. Xerîbiyek ku hê jî birîna koçberî û dûratiya ji welat dikelîne û ew tim bi xwezî û hêviya yekbûn û dewletbûna kurdan û vegera bo Kurdistanê jiyanê didomînin. Kerem kin em bi hev re bîner û guhdar bin. Gel birano, destê yektiyê bidine hev û bikin xebatê bira welatê me hebe rizgar be. tîne çavê me avêtine. Em ê mane bê dewlet e bê cî miskan em ê bela bûne ser topa dinê. We dinyayê xerîbî zor e dilê xerîba kul birîne çavê me avêtine. Hîndek bila dewleta min ê dilê min da we bimîne min ra dikeve axê goraye. We dinyayê xerîb em ez xerîb em xerîbiyê da mame. Kurd şop neynika dîroka Kurdistanê ye. Bi hêviya wê ku we demek xweş bi bernama îşev re bihorandibe, heta xelekek din ya kaniya deng û awazan, bimînin xêr û silamet.